Merhaba Cedric. Merhaba Korto. Mirov 8 salî be jiyan ne ewqasî xerab e. Ji bîr nekin sibê roja Grand Hockey ye. Em ê weke Fransiyan pîroz bikin. Hemû alavan werîn ku em kursîkên xweş çêbikin. Temam Lêlê xanim. Hevalno, divê em karbeşiyê bikin da ku em bizanin bê wê kî çi bîne. Kuro, her te jê bi tu bi kê re diaxivî. Ez jî weke her kesî ji xursikan hez dikim. Lê ma dikeve serê te ku ez ê karibim çêkim. Xwe têra xwe keçik di pola me de hene, tu ji xwe re neke derd. Christian carna min dibehetîne. Weke ku ji bo her tiştî amade û dilxwaz dixuye bi vî awayî li dibistanê her kes jê hez dike. Û ez, min biryar da ku ez li ser rewşê bifikirim. Atmosfer ji bo şahiyekê pir girîng e. Tu li wê derê çi dikî xorto? Ez konfetiyan amade dikim ji bo şahiya sibehê ya li dibistanê. Cedric, ji kerma xwe re masî amade bike. Ez ê masî amade bikim? Ew karê keçikan e, ne yê lawikan. Binêre law, bi ateş tu hinekî ne biçûkî ku tu bibî berazekî şoven. Şoven çi ye îcar? Navê mêrên ku xwe weke xwedî dihesibînin. Ew kes tu carî xwe nadin ber karê malê. Pir pozbilind in û ji mirov re jî hez nakin. Û mala Xwedê ava, bavê te weke wan mêran tev nagere. Te dît nava heftê ji xwe zêde wextê wî çênabe. Lê dawiya heftê her tim amade ye ku alîkariya min bike. Mêrekî temam e. Nigê xwe rake. Û tu carî ji ber karê hewşê naribe. Û ne tenê ev e, her ji çendakî min ber restorantekê û pişt re jî dansê. Ez hêvî dikim te fehm kiribe bê ez çima ji bavê te hez dikim. Tiştê diya min dibêje li dinyê du celeb mêr hene, ên şoven û ên ne şoven. Û got kêfa keçikan ji lawikên ne şoven re tê. Ev agahiya biçûk li hember keçikan wê gelekî bi kêrî min bê. Axilbe jî li hember çênê, lê dîsa jî tiştek heye ku canê min aciz dike. Îcar ew? Erê kalê min? Wî, bavê min. Nava heftê mirov newêre bi dora wî bikeve. Pir bi eks e. Erê û îcar dawiya heftê? Bes canê diya xwe aciz bike law. Ya heftê? Dayê ka bavê min e? Çû bi hevalên xwe re bi kaxidan bilîze berxa min. Qey nexweste bi me re xwarinê Çawa? Wê saet ji bîr kiribe, em ê bê wî dest pê bikin. Ew bavê min hat. Kêfa te li çi ye canê min? Sê cara li ser hev zora min çû. Kaşîf çi ye? Çawa çêdibe yaw? Anha kalkê min di xortaniya xwe de bi ra jî wisa şoven bû. Were û neteqe. Ew her tim dibêje min pir ji pîrika te Marta hez dikir. Erê, her tim digot. Lê te carna pîrika min dibir restoranê ne wisa kalo? Erê weh, min ew dibir. Yanî qene serê ewil min ew dibir. Ez bêjim gava we hevdu nû nas kir te ew dibir. Ji ber ku tiştekî wisa nayê bîra min. Lê we bi hevdu re dans dikir ne wisa? A rast xorto, di dansê de ez ne eqas serketî bûm. Qene hûn bi hev re çûne danûstendinê? Te dît, a rast ez ê. Rast e, karê te bi rastî jî zêde zehmet bû. Lê rastiyek din hebû ku pêdiviya me jî bi te hebû. Min qet nebîst ku wê gazin kirin. Pir ji wê hez dikir. Û a rast min qet fêm nekir bê çima. Hê, çima? Erê, ka çima? Kalkê min bi rastî jî wisa bû. Binêre la, wan rojan her tişt cuda bû. Tiştekî normal bû ku wextê mêr dihatin malê tiliya xwe nedilivandin. Rast e, kalkê te berê ne mêrekî an jî bavekî gelekî baş bû. Lê niha tu nikarî kalkekî li ser wî re bibînî. Ew yekî baş e. Gazê bike, xwarin amade ye. Kalo! Kalo! Îja tu çi dixwazî he? Ma dengê diya te nehate. Mêrekî xerab, bavekî xerab, ha ez wisa me. Min nebihîst ku diya min wisa got. Ê ka te çi ji diya xwe bihîst? Wê ji min re got kalik di ser te re tune ne. Bi rastî jî ana wê wisa got. Kalkê min bi ser xwe ve hat, lê min tiştekî fêm nekiribû. Diya min pêşî got hemû keçik ji mêrên ku karek nav malê dikin hez dikin. Piştre jî got kalkê min destê xwe nedida kar lê dîsa ji pîrka min jê hez dikir. Îcar ji bo ku çend ji min hez bike hewce ye ez çi bikim? Derdê te çi ye Cedric? Min digot qey ji bo ku mirov bala keçikan bikişîne divê mirov bibe lîstikvan an jî astronot. Lê tiştê diya min got serê min tevlihev kir. Heke tu li dermanekî digerî bila tu zanibî ku dermanekî wisa tune ye. Lê. Lê çi? Tu hinekî din bifikirî tê fehm bikî ku jiyan ne weke îro ye. Weke mînak em behsa hevala te ya çenê bikin. Destpêkê de wê her tişt pir xweş be. Destpêk her tim pir xweş in. Wê her yekê karekî we hebe. Îro roj adet ev e. Lê ez karim sûnd bixwim ku wê hevala te ya çînî du caran te bixebite. Him, erê. Xorto, heke tu hişmendiya xwe neguherî, wê çend ne tenê li ofîsê, li malê jî bixebite û ji xwe bi wî awayî wê zêde debar neke. Wê rojekê bide dilê wê. Ez ê tu carî nehêlim ku pirtûkê min bavêje. Bila tu zanibî ku wê ew ji te re neserife û ez ji te re bêjim, wê ev hişyariya ewil be. Wê rojekê hêrsa wê pir were û wê carê te di pajê re bavêje. Ji qewla kalkê min ve, bi a min bike lê bi emelê min neke. Ez ji we re bêjim wî ez baş tirsandim. Roja din şahî hebû, me yê qursik çêkirane. Heke min kar giş bixista stûyê çenê wê çi anîba serê min? Divê ez rast tev bigeriyama. Temam. Min ji te re ard xistê. Ez bêjim wê ev hêk jî têra te bikin. Zû dayê, ez ê dereng bimînim. Heke em şîr riçal jî bixinê wê kêmasî nemîne. Wey law, ev çi di vî kîsî de ye? Wê çi tê de be? Me yê qursik çêkirane nayê bîra te. Bi rastî jî tu pir ecîb î. Du gotine te li hev nakim birako. Çi di wê de heye? Miqilka hêkan, doxa wê ji textik û zîv e. Malbata me bi salan e vê miqilkê bi kar tîne. Wey! Tu li her tiştê fikirî Cedric, heta bi kevçiyê textikan jî. Gelo tu karî di hêka bidî min? Me yên xwe ji bîr kirin. Ez û me zê vana bi kar bînim. Gelekî teze ne. Ji gundan sirf ji bo malbata me tên. Niha tu dibêjî hêkên te ne teze ne? Na, ê ez dibêm. Îcar tu nabêjî çi? Teze ne an na? Aç tere! Aç tere! Aç tere! Cedric! Weleyî wî dest pê kir çin. Me du hêk ji wan xwestin û binêre bê çi qiyamet rakirin. Ez her tim dibêjim mirov tiştekî ji lawikan fêm nake, bawerî bi wan nayê. Çi diqewime li vê derê? Ev kîs ê kê ye? Ê min e Nelî xanim. Yekser vê derê paqij bikin. Heta hûn vê hewşê nekin wek berê, nigê we nehat şahiya kursikan. Ev jî qirdikê min e. Ji bo ez bala çenê bikişînim min her tişt kiribû. Lê ew Nîkolasê di çav xwe de li min kiribû jehr. Û piştre çend fikirî ku tu carî nikare bi min bawer bibe. Malik li min xerab bibû. Vê carê xelasî tune ye. Wê yek car guh nede min. Erê wele, Malik li min xerab bû. Belkî nebe pirsgirêk. Çawa be ev ne cara yekem e ku tu çendê di nava hevalan de dihetikînî. Diyar e di derheyê keçike de tu kêm aqil î. Sibe tu sibe qabrê te di pacê re bavêje tu neyê bi ser min de negirî ha. Te fêm kir? Ser jinik. Ma wê çima min bavêje? Krîstîn alî min derdor dida hev û min jî ji wî re behsa tiştên ku kalkê min gotin kir. A rast hewcedariya Krîstîn bi kalkekî heye ku şîretan lê bike. Yanî tu dibêjî karin her tiştî bavêjin. Heta pirtûkên me yê şeytanokan. Ba min keçik pîravok mîravok in. Na, ne pîrebok in. Naxwazin karê malê bi tena serê xwe bikin û hew. Hingê tişt destê me nayê û ew ji bo her tiştî amade ne. Ka me çi ji wan re bêjin? Bibore. Hela bisekinin keçikno. Ne hewce ye ku hemû karî hûn bikin. Em ji dil dixwazin alîkariya we Wê bikin. baş be Cedric, bigire, xwe bişidîne. Çend hînî min bike bê ez ê çi bikim. Tu niha de min çare bixwarin Cedric. Aa. Hmm. Kê digot pijandina xwarinê karê keçikan e? Erê karekî zehmet e. Lê dîsa jî kêfa min jê re hat. A rast tiştê herî zêde kêfa min jê re hat ew bû ku bi tiştê min pijandin kêfa zarokên din hat. Axilbê jî a çenê. Ez ji bo hînî çêkirina kursikan bûm. Ne dûr e, ez ê hînî çêkirina kulîçe, kek û kiloran jî bibim. Mirov 8 salê be jiyan bi rastî jî pir xweş e.